Ji bo kesê aqilmend şeş şîretên pir hêja. Tu carî şeş tiştan li ber şeş cûreyê mirova nebêjin. Yek, li ber mirovên hêjar û belengaz behsa mal, milk û dewlemendiya xwe nekin. Dido, li ber mirovên birçî behsa xwarin û vexwarinên xweş nekin. Sisê, li ber mirovê nexweş behsa tenduristiya xwe û xweşiya halê xwe nekin. Çar, li ber kesên ku zarokê wan tune ne behsa zarokê xwe nekin, ji wan hez nekin û peznê wan nedin. Pênc, dema cenaze li erdê be yan jî li ser tirba dema mirî bê veşartin qet nekenin. Şeş, li ber nexweşê giran behsa mirinê nekin û tenê bêjin La îlahe îllallah, ji Xwedê pê ve tu Xweda tune ne. Van şîreta ji ber bikin û ji hezkiriyê xwe re diyar bikin.